Derheqê vê mijarê de bi rastî jî ji bo ku em bizanin ka ji bo Ridwan çi bûye. Ev îdiayên ku têne kirin ji ber şaştiyeke bijîşkî ye. Hindek dibêjin na ji ber nexweşiyê ye, ji ber krîza dil e. Gelek pirs li ser vê meseleyê tê kirin. Niha jî Doktor Tewfîq Şêx Ehmed ji Kobanê bi rengekî zindî li gel me amade ye. Doktor Tewfîq dema we xweş be. Yanî mijara Ridwan bi rastî jî niha li Kobanê û heta li Rojavayê Kurdistanê pir belav dibe. Her kes pirsa wî dike, çawa bûye, bi çi rengî. Bi rastî jî çi bû wê şevê di dema ku Ridwan çû nexweşxaneyê? Raporên ku piştî analîzkirina laşî wî derketine çi dibêjin? Rewşa Ridwan di dema ku gihaşt nexweşxaneyê çawa bû? Sedema wefata wî bi rastî her kes dixwaze bizane. Serçava serçava bi xêr hatin serçavê min. Redwan Kobanî teqrîben saet deha di dê kêm di deqê kêm hate xesta Kobanê. Tixtorê me hazir bûn. Taban jê re nî îsafeta welî gî çêkirin. Tixtorê me jê tehlîl derxistin, şekir vê re derket û piştî şekir tehlîl jê re çêkirin, ji xence tehlîlê şekir tehlîla jê re çêkirin, iltihabat vê re bilind bûn. Di wê demê de saet dûrî 10:10 ji min lê xistin ku Redwan Kobanî hatiye xesta Kobanî, ez hatime xesta Kobanî. Wê çaxa gihîştimekî solix pir teng dibû. Ekseca xwe ket piştî ku nîaş kir, nîaş qelb birî ew ji me jê re çêkir. Menfese li cem e li meşfa Kobanê tune bû, me berê wî da xesta Emel. Li xesta Emel tixtorê me gî vê re çûn, îsafa me vê re çû. Me gişkî jê re nî îsafat eweliyê gî jê re çêkirin û hevalê Ridwan cihana xwe dest da. Yanî hûn dibêjin sebeba wefata wî ji ber nexweşiyê bû ne ku şaştiyek bijîşkî çêbûye wekî ku tê îdîakirin û niha her kes behs dike. Naş na tema Reşbûna xesta Kobanê û xesta Emel pir çêbû, got derzî lê xistine. Teban ev mijara tiştek tune bû, ne derzî lê xistibûn û tiştekî wisa tune bû. Lijna me tixtora jî çêbû, çû gînê herîn, derzîn, ne Rosifleks, me tiştek lê nedabû. Bes îxtîbar tehessus me jê re çêkir û feqet reşbûna xesta Kobanê vê sibê ragihandin çiqas min re deng kirin, Got em kê ewekê mijar te re para vekin, min got na heya rapor ji Heleb nê em tiştekê ew nakin. Taban îvarî saet dorê dide xwediya hewa Redwan Kobanî berî wî dane Helebê got ji bo em kê ewê bikine, em kê teşxîs teşrîhê bikine. Me got ti piskirêk cem me tine. Birine Heleb teşxîs kirin ino ihtîşa edela qelbiyê had. Heta gotibû ku du deqeyê dî negihîşta xestê, cîhana xwe li mal dest dabû yanî. Belê. Ew rapora li Helebê ji derketiyê bi rastî gihaşt ber destê me wekî ku hûn dibêjin bi vî awayî bî. Lê çima ev îdia li ser we hatin derxistin him li ser nexweşxaneya Kobanê him jî li ser nexweşxaneya Emel? Yanî ji ber çi sebeba wê çi bû heta ki derketiyê dibêje şaştiyek bijîşkî çêbûyî, derzî lê xistine û gotinên bi vî rengî. Bi Xwedê ev yanî milet reşbûnê ez nizanim çima çê dike. Em royê li vê dikê li xesta xesta Kobanê em royê şeş heft sidin sax dinêrin ku em tew çê nakin îxtîbar tehessus di sidî sê sîd ra çê dikin û ti derba li dinya û alemê îxtîbar tehessus îxtîbar tehessus ti derba vê vê ew ê çê nake. Milet reşbûnekê çê dike em fêm nakin çima yanî. Em naxwazin ku nexweş tê cem me, Xwedê em em divê ku em tiştekî rind jê re çê nekin, em tiştekî pîs jî jê ew nekin. Ya em nexweş nexweş bi gulekê bîşînin. Em yanî em tixtor di xizmetê gelê xwe de ne. Em ne didê gelê xwe ne. Em naxwazin pêşiya kesî bêşê. Em naxwazin serê kesî bêşê. Ku têne cem me em riv dane ser wan. Dextê wan, tinsiyonê wan, şekrê wan gî dinêrin yanî. Ev reşbûna me fêm nekir çima wilo ew ê yanî ser tixtora derdikeve yanî. Baş. Hûn ê zelalkirinekê ji bo vê meseleyê bikin ji gelê Kobanê re, ji xelkê Kobanê re, ji bo ku yanî bizanin hûn dibêjin va rapor hene we teşxîs kiriye we li rewşa wî neriye, bi rastî nexweşî pêr hebûn ji ber nexweşiyê wefat kiriye. Hûn ê zelalkirineke bi vî awayî ji xelkê Kobanê re pêşkêş bikin. Ji ber niha xelk ne ku nexweşxaneyê reş dikin. Xelk dibe ku pir ji Ridwan hez dikirin, hindek gotin pêşî hatin belavkirin ew jî bi dû ketin. Xwestin meseleyê fêm bikin. Yanî ew niha dixwazin hûn zelal bikin evê mijarê. Xwedê niha rêgeha nigîl vire, me zelal kir û rapor jî li cem e û Redwan Redwanê me bû, Redwanê Kobanê bû yanî Redwan yanî bi Xwedê ez bi xwe çiqas giriyam sebî Redwên yanî Redwan Redwanê Kobanê bû yanî meqûl e Redwan were cem me bi Xwedê bi Xwedê yanî ez êvarî saet di ku piştî ku berî wî dane Heleb ez teqrîben nîv saetekê digiriyam Redwanê Kobanê bû yanî em ti derba em naxwazin va tişta di xesta de çêbibe yanî em ku nexweşek tê yanî em tixtor gî darine ser. Bes va reşbûnê çê dibe û serê elamê werê na yanî lazima va tişta tune be yanî em sifteh em fêm bikin çi mewdû e pê re em reşbûna xwe bikin yanî ji dûn de dinê xirabe bû.